Berê her tiştî ez Newroza hemû kesên ku li hemberî desthilatdariyê, li hemberî zorê, li hemberî bêmafiyê, li hemberî sîstema ku xwe li ser civakê û mirova ferz dike Newroza wana pîroz dikim. Ji ber Newroz hanî weke ji dîroka wê jî heta roja ma îro hatî Newroz helwesta li hemberî desthilatdarî ye, helwesta li hemberî koledarî ye, helbesta li hemberî mêtingeriya li ser civakê, li ser xwezayê ye. Ji ber em dizanin hanî weke kevneşopiya Newrozê ku ev qasî 2650 salan zêdetir e li ser vê xakê tê jiyankirin. Newroz ew bû ku yani weke efsane jî weke mîtolojî jî deme em bigirin dest yani helwest tekuşîna Kawayê Hesinkar yani di kesayeta xelkê Medî de ku di Kawayê Hesinkar de kom birî û li hember faşîzma, li hember emperyalîzma, li hember hovêtiya Aşûran pêk hatî û agirê serhildanê, agirê tekuşînê bilind kirî de ev tê zanîn ku em dibînin heta roja ma îro jî ev têgeha Newrozê, ev ramana Newrozê, ev hesta Newrozê heta roja ma îro jî berdewam kiriye. Her çendî gelek cara hêzên desthilatdar xwestine Newrozê ji naveroka wêna derbixin û tenê weke cejnekê yan jî weke pêşwazîkirina buharekê weke çûna geştekê bidin diyarkirin jî lê Newroz bi xwe rihê serhildana li hemberî zilmê ye, serhildana li hemberî dagirkerî ye û di roja me îro de gelê Kurd vêna bi awayekê herî kûr, herî dijwar, herî hestiyar vêna pêşwazî dike. Em dizanin ku hanî çawa ku xweza di biharê de xwe nû dike, carek din ew sarma û qesema ku zivistanê bi ser de anî, ew berfa ku zivistanê bi ser de anî, ew lêhiya ku hemû tişt dayîn ber xwe û pêk hatî, bihar dibe carek din zindîkirina wê xwezayê, carek din pelvedana wê darê, carek din gulvedana wê giyayê ku bikare carek din jiyan heye. Yani jiyan tenê ne ji zivistanekê seqem pêk tê, jiyan tenê ne ji bindestiyekê pêk tê, jiyan tenê ne ya di destê hêzên ku serdest de ne. Jiyan carek din xwe nû vedike, carek din xwe dide jiyankirin. Ê em mirov jî eger ku parçeyekê ji vê xwezayê ne, çawa ku xweza xwe nû vedike, ji bo me jî taybet jî gelên arî yê ku li Rojhilata Navîn jiyan dikin, yê ku li Mezopotamyayê jiyan dikin, Newroz jî ji bo wana carek din xwe nûvekirin, carek din li hemberî desthilatdariyê tekuşîna xwe mezin kirin, li hemberî bêmafiyê bertek raberkirin, li hemberî xêrnexwazên xwezayê, xêrnexwazên mirovahiyê, xêrnexwazên civakê tekuşîn bilind kirine û di roja me îro de jî hanî em dibînin ev tekuşîna gelê Kurd di pêşengtiya Tevgera Azadiyê de yanî Newroz hê bêtir watedartir kiriye. Ji ber bêguman Newroz berî niha 2650 salan pêk hat lê agirê Newrozê duem me bi berxwedana li zindana Amedê ku bi Mazlûm Dogan me dît ku çawa carek din li hemberî zorê, li hemberî zilmê, li hemberî bêmafiyê Mazlûm Dogan li hemberî wê tunehesibandina ku dewleta Tirk digot em ê di zindanan de îradeya gelê Kurd bişkênin, em ê di zindanan de hêza tekuşer ya gelê Kurd bişkênin, lê li hemberî vê yekê heval Mazlûm Dogan yanî bi sê çirûskên agirî got hûn ê nekarin bi zilmê, bi îşkencê, bi tunehesabkirinê îrada me tekuşeriyê bişkênin û bi wêna carek din Newroz hat watedarkirin. Em dizanin bi Zekiya Alxana, bi Bêrîvanan, bi Rewşenan carek din Newroz hat watedarkirin ku Newroz tenê ne cejnekê ji rêzê ye, Newroz sembola hebûna mirovahiyê ye, sembola hebûna mirovên tekuşer yê li hemberî zilmê ne ku di roja me îro de jî em dibînin. Çawa gelê Kurd, çawa şervanên azadiyê yên gelê Kurd, çawa gerîlayên azadiyê gelê Kurd li hemberî vê zilmê, li hemberî vê desthilatdariyê, li hemberî vê tunehesibandina civakê tekoşîn didin, li ber xwe didin û rastî agirê Newrozê watedartir dibe. Yanî ji agirekê xwe vediguhere hêrsa civakê ya li hember desthilatdariyê, hêrsa civakê ya li hember koledariyê. Yanî tenê ne agirekê em pê têxin, di pêxistina wî agirî de em hêrsa xwe li hemberî desthilatdariyê, hêrsa xwe li hemberî bêmafiyê derdixînin holê ku em di vê baweriyê de nin çawa di têkbirina aşûran de medan ku di pêşengtiya Kurdan de karî dawî li desthilatdariya aşûra bînin ku konfederasyonek ya civakê bidin avakirin û li ser wêne bi sedan salan mirovan çawa karî bi hevdû re jiyan bike, bi xwezayê re yekpare jiyan bike. Di roja me a îro de jî yanî paradîgma Rêber Apo ya netewa demokratîk ku kevneşopiyeke ji têgihiştina Newrozê, ji têgihiştina Konfederasyona Medan ya ku hemû rengên civakê bikarin bi hevdû re jiyan bikin em dibînin îro jî di pêşengtiya paradîgma Rêber Apo ya netewa demokratîk de ku çawa gel wê bikarin li hemberî zilmê li ber xwe bidin, çawa gel wê bikarin li hemberî dagirkeriyê serî rakin, çawa gel wê bikarin tekoşîna xwe a azadiyê bilind bikin. Em vêna dibînin ku paradîgma Rêber Apo ya ji civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê çawa carek din dibe çirûska azadiyê û Newrozê watedartir dike. Em Newrozê bi wî şêwazî pêşwazî dikin û em hêvî ne ku Newroz wê bibe şikandina zincîrek din ya desthilatdariyê, wê bibe şikandina zincîrek din ya koletiyê û em ê bikarin bi awayekî azad li ser çiyayên xwe, li dûlên xwe, li newalên xwe, li gundên xwe, li bajarên xwe bi dilxweşî, bi serfirazî Newrozê pêşwazî bikin. Newroz têgihiştina fikrê azadiyê ye. Jinên Kurd ji coşa ku ji heştî Adarê girtîn Newrozê pêşwazî dikin û di wî derbarî de weke jinên wargehê em ê bi coşa xwe ku me ji heştî Adarê girtî, hêrsa xwe ku li hemberî komploa navdewletî ya di tarîtiya meha Sibatê de li ser me hatî em ê bi agirê Newrozê bêna geş bikin, em ê bi agirê Newrozê azadiyê mîsoger bikin. Ji ber em dizanin ku Newroz serhildan e, Newroz pêxistina agirê azadiyê, em ê bi geşkirina agirê azadiyê Newroza xwe pêşwazî bikin. Ez carek din Newroza hemû mirovên dilxwazên azadiyê, Newroza hemû mirovên tekoşerên azadiyê pîroz dikim, taybet Newroza Rêber Apo pîroz dikim ku 25 sal e li hember dagirkeriyê li ber xwe dide. Newroza Gerîlayên Azadiyê pîroz dikim ku her tim çiyayên Kurdistanê weke stara parastina rûmeta gelê Kurd ji bo me diyarî kirîn û di roja me a îro de jî em dibînin. Bi rastî çiyayên Kurdistanê hêviya geşkirina azadiyê yên gelê Kurd in, hêviya agirê geş yê Ji bo azadiyê, ji bo gelê Kurd û ji bo mirovahiya pêşverû e.